Ez îro roja Ala Kurdistanê, gelê miletê Kurdistanê, gelê miletê Kurd li hemû dera pîroz dikim, cenabê Serok Mesûd Barzanî pîroz dikim û li her dayikê pêşmergeyan hemû ka pîroz dikim. Îro roja Ala Kurdî ye, îro ev miletê wefedar derketiye bidê xuyakirin ji hemû kesa re, ji hemû gela re em xwediyê vê ala hane, em ê berevanî li ber vê ala hanê de bikin, me bi sedê hezarê şehîda li ber vê alê de daye, em miletekî xwedî al in, xwedî erd in, xwedî maf in. Em vê alaha em ê hildin heta em sax in û em bawerî ne, em bawer in înşallah ev alaha wê di rojekê di mehafilê dolî de di Umem Mutehîda de îtîrafekê bêyê kirin ji miletekî re ya miletekî gelekî qehr û rezîlî û koçberî di ber de dîtiye. Ala Kurdistanê aleke rengîn e, aleke tê xuyakirin ev ala miletekî ye li ser axa xwe ye, ser erdê xwe ye û gelekî beha daye ser vê alaha.